Sê kes li hev civiyan, ew her sê kes jî ne tenê ji bajarê Qamişlo bûn. Ji xwe yek ji Serê Kaniyê bû, yek ji Hesekê û yek ji bajarê Qamişlo. Li hev civiyan komek ava kirin, ew koma han ji sê kesa bû 10 kes. Piştre navê komê kirin Yekpar, bi navê koma Yekpar çêbû komek. Piştre konsertek li dar xistin bi navê Melodiyên Payîzê yekem, yekem konsert bû. Piştî wêna dîs li hev civiyan pêwîst dîtin ku pêwîstiya wa vekirina navendekê heye, ew navend jî bi navê Yekpar. Ji xwe em li ser navenda yekpar jî, navenda yekpar du beşê xwe hene. Him hunerî jî û him jî wek dibêjin muesesat. Muesesat wek beşê xwe hene. Muraqibê teqyîm e, security ye û ev girêdayî muesesatan e. Ji xwe aliyê hunerî jî hunerî koma jinê heye a erbana ye û ji xwe wek ku me got jî 10 kes di nav di koma yekpar de hene û her mamostak jî mamosteyê beşê amûrê xwe ye wek dibêjin tembûr e, gîtar e, piyano ye ev tiştên girêdayî muzîkê ne. Û beşê yekpar jî ê navendê wêne heye. Wek dibêjin dewratê risim ji bo zaroka em wan fêrî dewratê risim dikin û beşê ê çarem jî korsatê îngilîzî muhadesê û grûpa sînema wek dibêjin montac, teswîr, teswîra fotografî ye. Ji xwe armancê yekpar jî lêkolîn û belgekirina çandî û hunerî ya hemû netewan yanî ne tenê netewek hemû netew û ji xwe yekpar xebat kirine him ji zaroka re him ji jinê re. Ji xwe tiştê taybet yê ku navenda yekpar dike wek ku me got koma jinê ye, koma yekpar a hunerî ye û ji xwe wek ku em bêjin yekpar gelek mehrecan çêkirine û tevlî gelek mehrecana bûye. Û em dibêjin jî yekpar dikarê derkeve ji dervî welat meselen konserta li dar bixe û yekpar gelek çalakî ji bo zaroka çêkirine. Ya yekem jê me çalakî ji bo zarokên penceşêrê, nexweşiya penceşêrê me ji wan re çalakî çêkirine. Meselen wek sketçatê tewiyê me ji wan çêkirin, erd eflam me ji wan çêkirin. Yanî me wek em me dixwest em dilê wan zaroka xweş bikin û him jî em ji jinê re karin biqedimîn van tişta. Û çalakiyên navenda yekpar jî bi xwe hene, yên komê jî hene. Ji xwe îsal koma yekpar dîsa di heyva dehan de konsertek li dar xist bi navê Melodiyên Payîzê Dido. Ji xwe me a yekem par çêkir, a duyem jî îsal bû. Bi beşdarbûna pêşangeh nêzî 16 şêwekara beşdarî wê pêşangehê bûn. Bi 60 lewhê xwe ji xwe konserta me tenê rojek bû. Em hewl didin ku sala bê konserta me ne tenê rojek be, rojek di do sê yanî heya çara jî em karin. Ji xwe yekpar xizmet ji bo ciwanan re di aliyê hunerê de xizmet ji wan kiriye. Dema ku ew zarok yan jî ew ciwan tên vê dekê xwe fêrî amûra dikin ne tenê muzîk, meselen wek dibêjin şêwekarî risim, him sînema bê, him teswîra fotografî bê. Yanî yekpar dikarê xwe bidê ver van zarokan. Ya ku dihêlê yekpar wek taybetmendî ji xwe re taybetmendiyê hebin, ji xwe yekpar dixwazê her dem serketî bê. Yan jî wek bi erebî dibêjin mumeyez, cuda bê ji yên din. Him ji aliyê govend bi, şano bi, ew girêdayî yekpar in. Sînema bi grûpa avakirina sînema, grûpa avakirina a jina a erbanê. Wek ku em dibêjin jî tiştê hemû girêdayî hunerê bê. Û ji xwe projeyê me ji bo sala bê di heyva şeşan de em ê konsertekê li dar bixin û ji xwe di heyva dehan de salane heyva deha melodiyên payîzê koma yekpar konserta melodiyên payîzê li dar dixê ya sala bê melodiyên payîzê sêyê wek em got jî em bi hêvî ne yan jî em ê hewl bidin ku konserta me ne tenê rojek bê zêdî rojekê bê heya çar roja jî em dikarin. Sedema tevlîbûna min navenda yekpar ku min dî navendeke di hemû warên xwe de serkeftî ye. Him ji aliyê sînema û him jî ji aliyê hunerê de. Ji xwe yekpar du beşê xwe hene, him jî hunerî û him jî saziyan. Di aliyê saziyan de ez kar dikim. Weke bi erebî tê gotin muraqebe û teqyîm im. Ez gelekî kêfxweş im ku ez navenda yekpar kar dikim û ez hewl didim ku ez xwe hîna pêş bixînim û ez serkeftinê ji hemû endamê yekpar re dixwazim.